18 Îlûnê li tevaya herêmên Birêveberiya Xweser dîsa xwendekaran berê xwe da dibistanê. Destpêka sala xwendinê ya 2022 2023 an e. Îsal li herêma Cizîrê milyonek û 3000 pirtûkên dibistanan li çapê ketine. Di nav wan de du madeyên nû hene, yek jinolojî û yek jî madeya olê ye ku ji bo êzdî, misilman û xiristiyanan e. Li gor Desteya Perwerdeyê ya Herêma Cizîrê ji bo van her du madeyên nû berê mamosta hatine perwerdekirin. Her wiha ji bo bipêşxistina sîstema nirxandinê û xurtkirina rêbaza dersdayînê tevaya mamosteyên Birêveberiya Xweser tev li perwerdeya havînê bûne. Li herêma Cizîrê ku 2229 dibistanên Birêveberiya Xweser lê hene, hejmara xwendekaran zêdeyî 203 hezarî ye. Di vê sala xwendinê de ji bilî derbaskirina her du madeyên nû, ji bo cara pêşîn biryara yekkirin û standarkirina cil û bergên dibistanê jî derket. Her qonaxeke xwendinê bi rengekî cilan e. Bi Rêveberiya Xweser sal li pey salê pergala xwe ya perwerdeyê bêhtir rûdinîne û bi pêş dixe. Lê her wekî diyar e nakokiya herî mezin ku çend sal in di rojevê de ye perwerdeya rejîma Be'sê ye ku hîna jî cografya bi Rêveberiya Xweser jê paqij nebûye. Destpêka vê sala xwendinê, Desteya Perwerdeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi giştînameyekê biryar da, wekî tevaya dibistanên taybet, enstîtû û dersxaneyên ku branşên rejîmê didin, bêne girtin. Hevseroka Desteya Perwerdeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Semîra Haj Elî li dor vê mijarê ji platforma Targetê re axivî. Bi gotina Haj Elî, Van enstîtû û dersxaneyan li ser esasê ku dersxaneyên fêrkirina zimanan in, rêdan û destûr wergirtine. Lê belê paşê li gotina xwe zêvirîne û dest bi perwerdekirina branşên rejîmê kirine. Ji aliyê xwe ve Hevseroka Desteya Perwerdeyê ya Herêma Cizîrê Rohat Xelîl ji Targetê re got, Biryara girtina dibistanên taybet berê heye û bi Rêveberiya Xweser bi her awayî li dijî wê yekê ye ku prosesa perwerdeyê bibe mîna qadeke bazirganiyê. Lê bi gotina çavdêr û şopîneran heta ku lihevkirineke siyasî li Sûriyeyê peyda nebe, ev pirsgirêka perwerdeyê dê her li dar be û bêçare bimîne. Lewra perwerde jî di nav de, çarenivîsa hemê hêlên jiyana Sûriyayiyan bi prosesa siyasî ve girêdayî ye.